Şopîner û temaşevanê Dirbêsiyê FM dema we xweş bê niha jî em li gundê Rîhaniya Mihemed Elî ne mêxeleka gundê me li vir pêşkêş bikin. Weke hûn dibînin ji xwe tavê buharî jî em zeftkirina baran berdewam e. Hêviya me ku barana xweşiyê û xêrê bê. Ev barana ku dibarê kul û êşê xelkê karîbê jê bibe. Rîhaniya Mihemed Elî dûrî navçeya Dirbêsiyê bi derdora 25 kîlometra ye li rojavayê wê dikeve. Ji bo ku em çîroka gund berfire nas bikin niha em li gund hazir in. Bi me re bin ji bo ku em çîrokê ji xelkê gund weke her car nas bikin û bi we re parve kin. Merhaba ji te re apo. Serçavêm ahlen wesahlen. Hûn çawa ne? Elhamdulillah. Sağ ol. Rewşa we çawa ye? İnşallah baş e. Baş elhamdulillah hûn sağ bin. Baş. Barana buharî îsal nesekîniye. Bi Xwedê buha erê baran nesekinî. Bes Gavê baranê gelo wê hebe tu nebe. Taban fêda baranê heyî çilo tu neyî. Apo niha em te nas bikin. Navê te çi ye? Kunya te çi ye? Navê min Ebdulhemîd e. Hemîdê Mihemed Elî, Mihemed Elî Hecî Derwêş. Emrê te çi qas e? Emrê min ketî şêstî. Şêst. Emr dirêj bê Xwedê sihetê bi te dê. Tu ji ewliya xwe li vî gundî yî? Li vî gundî çêbûm û ji ewliya xwe li vî gundî me. Balo niha tu çîroka gund dizanê tu ji me re bêjî. Ev gund kî ava kiriye, çawa ava bûye, navê wê ji ku derê hatiye, kevinbûna vî gundî. Yanî çi agahiyê derbarê gund hebê tê karî bê bi me re parve kê. Bi Xwedê gund di berê ava kirîbû. Bavê min berê mala zariyê metka min wan kirîbû. Şandin dû bavê min. Zariyê metka te kê bû navê wan çi bû? Kalkê wan. Slo mala Elî Slo. Şandin dû bavê min got wer tu jî alî me em ê tev gund bikirin. Bavê te li ku derê bû destpêkê? Wehşik bû. Gundê Wehşikê me bû, bavê min Wehşik bû. Di 1955 hat kirîne. Ev gund. 1955 de di ma Hezêranê dikirîne. Piştî kirîn rehmetiyê kalkê me Şêx Mûsê Biro. Ew hat gund. Hat gund piştî bi salekê bavê min hat gund. Yani bavê te destpêka kirî nehat gund. Kalkê te hat pişt re bavê te. Kalkê kalkê Şêx Mûs hat salekê vir ma û li dû wî bavê min hat. Hat îja vir û tev di jiyana xwe kirin û gund ava kirin. Destpêka kalkê te hat çend mal pêr hatin, çend zarwî pêr hatin, kî bûn? Ew zarokê xwe hatin. Navê wan çi bû zarokê wî? Navê wî Hesen bû, Mehmûd bû, Hemîd bû, Muhammed Salih bû. Tev de hatin yanî kalkê te û zarokê xwe tenê bûn. Ew zarokê xwe hatin. Û piştre wextê bavê te hat gund kesekî dî bavê te hat yan ew tena xwe hat? Gelek pêr hatin. Kî bûn meselen hinek nav tên bîra te ew malê dest pê kê? Belê. Rehmetiyê Hecî Muhammed bû. Kirêmey Hecî Dexîl bû. Şeh Husên bû. Gelek pêr hatin. Wê dema ku em bêjin hûn hatin daketin vî gundî ji bo ku lê jiyan bikin. Av lê hebû, bîr lê hebû yan tune bû? Bîrê hêlê bûn. Bîrê lê hêlê bûn. Bîrê dista kola bûn. Berê tu zanî çilo bûn. Me berê nedîtiye lê me bihîstiye behsê kirin. Rast wilo ye. Debara vî gundî li ser çi ye? Îşeta wan. Îşeta wan li ser zîraetê û ser pez û av. Bêhtir xwedîkirina pez jî yan zîraet e? Xwedî zîraet jî û pez jî tevde. Niha hûn bi xwe jî hûn pez xwedî dikin, heywana xwedî dikin? Hene pez hene. Xwedî. Gelekî hûn xwedî dikin yan hindik? Xwedê hesbî her yek li gor imkaniyatê xwe û pez. Anha hûn li vî gundî çend mal hene? Em dora 30 malekên. Û çi eşîr e? Xwedê azîzan e û 4-5 malê kirime şêxî jî hene. Tenê azîza û şêxî tenê ne. Û ê şêxî hîna li vir in. Li vir in. Û têkiliya meselan azîza û şêxan çawa ye li vî gundî? Baş xweş. Yani wek malekê ne. Malekin giş wek biran. Çi gund li dora we hene? Xwedê dora me vay Sfêrayî, Şefqet, Medamê, Talayî, Tirbelviyalî me ye, çiyayî me ye. Topraxa erdê we çi qas heye mesaheta vî gundiyê we bi giştî? 4000 dolim, 4200 dolim teqrîben. 4200 dolim. Hemî jî destê xelkê gund de ye. Hemî jî destê gund de ye. Niha ji min re hinekî behsa berê bike. Berê destpêka ev gund hebû meselen ciwantiya we we çi dikir, we çi nedikir, çûn û hatina we gundê derdora we çawa bû? Xwedê ma wê çawa berê yanî çûn cem hev û dihatin ode hebûn. Hîna ode li gundê we heye ez dibêqê ne? Ode heye. Kombûn li odê çê dibî ya na? Kêm e. Kêm ne wek berê. Çawa bû kombûnê we li odê? Berê Xwedê pir bû. Yewmî bû. Yanî ode yanî êva tu çû odê ode tije bû. Ana berê we digot ecele ecele hûn karê xwe biqedîn be ji bo hûn bigihin odê. Çi wan sa oda hebû we behsa çi dikir berê? Ana ana her yek bi karê xwe û zîraetê biliyayî. Zîraet jî kêm e, baran kêm bû. Baran kêm ana elhamdulillah avî heyî yani baş e. Ana zîraeta avî wê baştir bê ji a bejî ne wilo ye. E tabii. Niha ev barana ku Xwedêyî bes avî ev barana ku niha di buharê de dibare wê feydayê li axê li erdê li çandiniyê hebe. Feyda wê heyî çi hatinê? Ji xwe berê meselen pêşiyê me digotin barana buharî gihahê heyatî gihanê evê heta di bin kevira de jî derdixê. Tamam wilo ye. Em dibê tavek ji tavê Nîsanê çêtirê ji malê Xuristanê. Hîn tavê Nîsanê ji li pîşiya me ne. İnşallah hîn Nîsan ji pîşiya me tê inşallah wê baran bê û rehm şêr bû. Saeta te xweş be gelkê spas. Serçavê me hatin. Ehlen we sehlen. Temaşevanê me yê hêjayê delal niha em derbasî vê malê jî bûne ji bo ku em hinek pirsa derbarê gundê Rîhaniya Mihemed Elî ji wan jî bikin. Destpêkê merheba ji te Riyadê. Hello sala. Çawa ye? Sax bê. Halê te rewşa te tu baş e? Walla baş e sax bê. Baş yan baş baş e? Baş baş ma anha cewê anha walla ne baş e ma em giş ne baş. Xaltike kam navê te nas bikin navê te çi ye? Nisriya Newaf. Nisriya Newaf tu ji ku derê ye? Ez ji Herem Şiddad. Herem Şiddad hatî vir. Apo em te jî nas bikin. Ez navê Mihemed Emîn Îsmaîl û Cêro Rihanî Ehmed Elî Hec Dewreş. Ji zû de tu ji sikanê kevnê vî. Na ne li bê der çêbûm. Ez bê belkî el wehşî çêbûm. û apê me Ehmed Elî gund firot, wehşik firot, hat vê de kirî ê Ebû Hemdana bû. Kirî ji xwe re. Hatin vir ma. Dîkê ehlê xwe wan erê wan. Û cam tev da hatin vê der. Li gorî destpêkê xelkê gund ji me re gotin ku sala 1955 ev gund ava bûye teqrîben. 55 ez ê belkî cem me ava ava bû berî Ebû Hemdan tê de Ereb tê de. Ji tarîxa dema ku em bêjin hûn hatinê de. Hatin e 55 e. Dema Azîza hatinê de. Erê ho. Apo niha me her tişt derdora gund, ser gund, dîroka yî me pirsî lê gelo navê gund Rîhaniya Mihemed Elî çima ev nav lê kirine? Berê navê Rêhaniyê bû ji Ehmed Elî kirî ê bû milkî wî. Herê. Li ser navî lê ket Rîhaniya. Manya wê çi em nizanin namê Rîhanî. Rîhanî ka wek gulekê bînê ka çilo bi ereb ereb. Ana gula Rîhanê li cem we heyî çê dibil vî gundî. Gul e. Çê dibe. Belkî nisbeten ji navê wê re bê Rîhaniyê. Ê wallah belkî nizanim e erê wallah. Baş ev Em giş bi elf xêr in, em giş mervê hev in. Yanî xerîb kes nabên name tune yê û xwe giş mihebet in û em mervê hev in. Ka ji min re behsa berê bike. Berê meselen behsa xwe bike, te çi dikir, we jiyana we çawa bû, dema ku we dixwend, dema ku hûn dilîst hûn zarok bûn, hûn bûn ciwan, çûn û hatinê we. Em hatin, em vê der Em feqîr bûn. Ehmed Elî pîrekawî ca min e. Metka min e yanî dostmama bavê min. Zarokê yê tune bûn ewilî. Zarokê yê tune bûn ez xwedî kirim. El cema ma emrê min teqrîben du dora 18 19 sal. Metka te te xwedî kir. Metka min ez xwedî kirim e. Zarokê wan tune bû. Îca Xwedê Teala çê kir Osman çê bû maşallah uca yani dora 14 sala zarok nanîn wê. Eh îca wilo ez xwedî kirim. Ana tu çi delalî bûne? Wallah ez gelkî delalî bûm eh. Erê wallah ez delalî bûm. Yani rehmetî Ehmed Elî tê bîra min el pas qulika xwe dikirim ez dibim ser girê wehşî ku tanîm. Yani li bêder li bêder em nama ez na mala wî de li wir rat ketim dixwar û vedixwar jî ne dotmama bavê min bû min ca wan jî ji min hez dikir erê wan. Ana. Hîn jî ew hezkirin û ew muhebet heye. Înşallah dûm bike. İnşallah ah inşallah wê dûm bike. Ya de ez ê çend pirsa ji te jî bikim. Destpêka ez hatim min dî te karek dikir, te çi kar dikir? Ev berxekek me do çêbûbû. Ja çavî zawa wek hêstir dikir û pez zelqî. Cem rabû me li hema çava bir xist çavî. Û min Bo baş bibe yani. Ez bo rehet bibe. Û min Melhema çava feyde li mesela li berxika wan jî dike? Dike ça melhema întîhabayî û wê rehet bike. Cem xist çavê û ez hatim min dî hûn ji wê dihatin ya ehle û sehla hûn ser çava. Niha dema zayîna kuleka wan e. Erê Ha dizên. Ha dizên e xta kulekan e. Hinek berê zû dizan hinek nih dizên hesab di beran dixwin. Destpêka ku kulek dizên ew şîrê dadikeve dibe gelekî xweş dikin tiştek ew çi ye? Em dikin firo e. Wa firo. Hîna çê dikin wilo. Erê wala hebe em çê dikin bes îsal pez birçî firo tune ye. Îsal şîr tune ye. Êva şînkayî wan derket ya li hawîrdor. Erdê me tune ye war em kayê didin wan. Te ji min re destpêkê got ya dê tu ji Herem Şiddatê. Ev çend salê te yê tu hatî gundê Rîhaniyê? Ev çend sal bûye Emîn? 70 hat vir. 77. 77. 77. 77. Emrê te çi qas e? Nebê te emrê xwe jî nizanî. Belê emrê me 15 sal bûne Emîn. Bin qey 15 sal zarok. Zarok bû. Ez hatim guşat got zarok. Daweta te te bîra te çawa? Tê Çawa bû xweş bû nexweş bû? Ji min behsa daweta xwe bik. Çi xweş bûn ma min ne min ne zava nas dikir min ne xwesî nas dikir ne ez xerîb ma ji wê dihatim min tiştek nizanîbû. Ez zarok bûm cahil bûm û mere her wek anha mere te dî her beledekî mere nas neke. Eh zehmet bû wela. Çaxa mesela tu ji Herem Şidda dianîn vir tu bi meînê hat bi hesp bû bi çi bû? Ez hatim. Med'ûm wî wat bi taksî hat. Wele. Ez ji wê ji wê dijî taksî bû a layê me dika me bû. Û ji vir jî niza akê bû, ji vir akê bû em. Hac Xelîl û Hac Xelîlê me yê Mustafa. Erê am. Metka me Zekî Xelefê Biro. Taksiya layî wî bû. Ana daweta we berê tembûr û zirne û dahol tiştê wilo hebûn çi bû? Def bû, def û zirne bû. Stran jî hebûn. Erê erê stran jî hebûn. Çend roja bû daweta te? Rojek bû, du roj, sê roj? Du ro û sê ro bûn. Du ro bûn. Dawetê berê xweş bûn yan yên ha? Anha jî xweş in, ê berê xweştir bûn. Erê. Apo ê berê xweştir bûn yan yên ha? Ya dê ê berê xweş bûn yanî îhtîram hebû xelkê ehlê xwe tanîn dihatin diman cema dirûniştin wextê şîva xelkê malê şîv çêdikirin ew dibirin cem xwe û yanî ew dawetî dikirin gelek ceme yanî min digot qey mala zava heqan kes lê rûneniş kêm bûn yanî kîja mesela xalt wê deh heb birane Osman wê deh heb birane min ê çar pênc heb birane her yekî wê hinek birana malê xwe giştî ya ême dihatin yanî di rû diman ne yanî şixulê bê wek anha anî Çûn û hatin zehmet bû. Anha serê xwe sar tê hesekê vê bên malê û sibê zû dîsa me wê der. Anha berê giş em war cem hevdû û muhebbet hebû erê wele. İnşallah tu muhebbet hebe. İnşallah. Ya dê ka tu ji min hinekî behsa xwe bik zaroktiya te çawa bû te çi dikir çi nedikir lîstokê te pê dilîst çi bûn? Lîstok ev şixulê veşartokê zarok bûn em direviyan me dilîst ji xwe nav gundê. Û û ez ji gelkî jî el malê bûm ez dernediketim. Karê malê wan dikir. Em tenê bû zarokê hûr bûn ez li ber zaroka bûm. Tu a mezin bûy qey? Ez a mezin bûm ez nixuriya ca xwe bavê xwe bûm. Çînîn hûn çûn pîhonga pîhong ew çaxa av tanî ji te re te Wê qal dikir ji min re nizanim. Qal dikir ê çima ji me re qal nake. Berê we va bera qal bike wê. Ca va em ê bixeyidin. Ya te ji me re qal bike ya em ê bixeyidin. Zarê em diçûn ber berxika ez û metka xwe. Wê av van yana lazim berî gişa me av vexwara. Min venexwara min venedixwar. Hew yek. Hew tu dixeyidî. Yekê devê xwe tê xistayê me'dê min neçûyê. Min nema vedixwar. Û ca rokê me dika min golê hema eyn tu bifetisijî û di pêşiya me de reviya te yê av ji me re ji gund hat zaroka tanî û reviya çû hêdî vexwar û ez werê tîma. Ka tewlo kir. Me dika. Tu wê hevalê hevdû bû. Çima qey devê me heram e hem kirin kirin me Allah xebera wî wê. Xwedî. Ena ez jî dibêjim ez dibêm xebera wê bû. Kir û nekir wallah got îro vera tu tî bibê. Kir nekir min ve nexwar madê min neçûyî. Tu tîma? Tîma min heya hatim malê. Îja em diçûn were rixka me pîvong dida hev me zîlazang çê dikir me dixist tiyê xwe heyanê. Çi ye navê bêje? Pîvong. Te got zîlazeng? Zîlazeng zîlazeng. Zîlazeng çi ye zîlazeng? Me pîvong hewa li hev ba dida me dikir wek dirêj dikir wek zîlazeng û me dixist tiyê xwe. Wek ristika yanî wek zincîra. Ew pîvong. Û ja me tanî ja layê xalekî cam hebû. Dihat cem me ja kalkê min digot diher cem zaroka û bera zarok bên malê firavînê bixwin. Dihat wek ji vir û dera han dûrî me bû navê Ezîz bû. Digo hûn ê pîvongê xwe ya bidin me û ya ez ê vegerim. Wê çi kir baş pîvonkê we yanî? Wê bixwara. Em radibûn em me digo were ya bo em ê bi te din. Ewil me digo em nadin vê dawiyê me digo de were em ê bi te din. Lê we pê çewitî. Ew vedigeriya digo ez ê vegerim me nizanîbû gi kalkê min jî ji tirsa kalkê min newêrîbû vegeriya. Jî fena xwe li we dikir. Fena xwe li me dikir e. Ûca me zîlazangê xwe êdî stûyê xwe derdixist me dawî û em dihatin malê. Û wî ji pîvongê xwe dixwar dihat ber berx. Erê we jî pîvonkê we ji we distend hûn bê pîvonki dima? Distend erê wele. Û tu tî jî dima? Ez tî jî rokê tenê stîma em nagune wan min dihat didan me ewil bihata didan me av. Ve nedixwarin heya ki min ve nexwara. Berê xweş bû ne çi bîranînin xweş in. Xweş bû wele qefa ew qefa hermişta tu li van kulîkên însanê Xwedê aha te li qefê nerî sor dikir. Wek û zer û ev kulîkê zer û sor ê Nîsanê. Tu hîna derri herem şidda diwan çûn û hatinê te lê Wele ez derrim. Çi qasî tu derri? Xwedê berê berê hema her ji pêşemekê ez diçûm. Cam û bavê min sax bûn telefon didan digot ka hûn çir nayên hûn exirîn. Cam bavê min çûn rehmetê miriyê we jî bû em jî kar mar çêbûyî kulekê me berê tune û ana kulek çêbûne min nema kar. Yanî her çendakî zarim ser mezela pênşemê û ho. Xwedê quwetê bidê te. Sağ ol Xwedê. Gelekî spas ji bo te jî apo. Ya ehla û sehlan ser çavê. Xweş bê em kêfxweş bûn em bûn mêvanê we. Hatin ser çavê min ehla û sehlan. Merhaba ji te re apo. Ehlen sî çawa. Çawa ne? Sax be hebîbî. Em dikarin wan nas bikin? Ê alo salem nasiya we û bihatina we. Sax be navê te? Navê min Xalitê Deham ji Rîhaniyê me. Ser çava apo. Em te jî nas bikin Xalitî ke? Navê min Îdê yî, Îda Ehmedê Ferê ez Şifqet. Şifqet ser çava. Apo emrê te çi qas heye? Apo emrê min bû 63 sal. Maşallah emir dirêj bê. Tu ji sikanê kevin yê gundê Rîhaniyê. Em sikanê kevin ji eyamê kalkê me de. Kalkê te kîjan kalkê te? Kalkê min Hecî Mihemed. Bavê bavê min. Çend zarokê te hene? Zarokê me çar keçik in û çar lawik in. Xwedê wan ji te re bihêlê. Hemil cem te ne îşallah? Xwedê hinek ji min û hinek derketin û em di giş dan. Bela bûn. Bela bûn. Me dan mêr keçik çûn. Întîşarê de ne heme. Întîşar bûn kes nemaye. Apo ji min re ez dixwazim tinekî behsa xwe û berê bikê, hûn çawa eyşîn, we çawa jiyan dikir, zaroktiya te çawa bû, ciwantiya te yanî bi giştî tu ji min re behsa berê bikê. Yabo ma biçûkaniya me wextê em ji ewil di biçûkanî li gund bûn em însanê amil bûn feqîr bûn em li vî gundî me jiyan dikir rehma Xwedê lê bavê me bi tabê bi sabê bi hemaltiyê em giştik xwedî kirin em giştik zarok bûn em bê taliyê çûn felahtiyê li cem alimê û elhemdulillah wed'ê me baş bû. Yanî hemû lo em bêjin berê feqîrtî pir bû zêde bû perîşanî. Î wela feqîrtî ma tu bikine ku wê çaxê tiştek tune bû. Ehdê rehmetiyê bavê min dixwedê em zarok bûn me kirasek li xwe dikir ew kiras li me dima heyanî ji xwîdanê diriziya. Ê anoka zarokê ana rojê sê car û çar car xwe dibedilînin. Û pê nerazî ne jî. Pê nerazî ne jî. Bi Xwedê nan û çayê me dixwar, me nizanî me digot qey cewahir e. Sibê zû ca me nanê tenûrê ji me re lê dixist û tanî qedeha çayê, me digot qey em melik in. Ê anoka ne çar sênî pênc sênî pê qayîl jî nabin. Vê hindik û vêya xweş û vêya nexweş û vêya nayê xwarin. Erê wela, belê wela werê. Bê xweziya me bi a berê. He? Xweziya me bi a berê. Li roja îro Ez bêm qey xweziya berê li ê min li gor zirûfê îro em tê dê. Yanî wede aneka xweştir bûbû, çêtir bûbû. Bes wek îsal wedeyê me ke em xwediyê kuleka ha em ser ê me ni milk tune yê. Pez Xwedî pez e te. Xwedî pez im. Xwedî pez im wedeyê me wallah perîşan bûye xwars. Ên waneka vay do me suala ke heye kir bê ka bi 2000 û bi 1200 300 û her miyek sed zêdeyî sed 150 mîl ci min. Xwedîkirina wan wilo wê zehmet be. Zehmet gelekî zehmet bûye. Xwedê musaade ji derve jî tune be. Ana ev baran hatina vê barana meselen buharî û baran ku pay di Nîsanê de jî hebê wê feyditin feydayê li zada tune be. Barana anha û di Nîsanê de jî bê bi xêr û silamet înşallah em bên belkî baranek di di Nîsanê de lêkin bê înşallah wê bê çinîn. Ediyê bê çinîn e. Wê baş be feydayê heyî çi hatine ye. Fêda wê gelek e. Ema wexta baran di Nîsanê de neyê perîşan e wele zehmet erê wan. Em hinek pirsa ji xaltîka min jî bikin xaltîkê. Te got şifqet e. Çend salê te hatî vî gundî? Wele diqin sî sî tiştek qediye. Sî sal. Dengê apêm têm dibê çel sal. Yani teqrîben sî sal çel sal tiştek. Bê çel sal. Çel sal tu dilî nahêlê. Belê. Tu li berê li şifqet te çi kar dikir? Tu çi emrî de zewicî? Xuşkusan. Biçûk bû, mezin bû. Ez ne biçûk bûm, ez ne mezin bûm. Hevda de bû. Hevda de. Belê. Tu çi karî elimî ji dayika xwe? Karê me çi bû? Dotna pezê û kilanê û ev. Çêkirina penêr û mast û ev tiştê û penêrê û mastê. Û tu nan wan lê dixe. Nan hîn lê dixe. Dayika xwe elimî. Dayika xwe elimî. Sevîr dikim û nanê tenûrî zaroka sibê zû lê dixim. Her sibeh tu lê dixê. Na rona lê dixim rona lê. Cara tu dixwir bibînê yani. Ê nanê tenûrê xweştir ji ê dinê ne wilo ya. Ê heta nanê tenûrê xweş e. Ma wek nanê firnê hevîr ji me re tînin. Ma tê xwarin hevîrê wan. Wela hevîr. Lê nanê tenûrê teba wê jî heye ne wilo ya. Erê tebay helbetê teba. Ana em bêjin di rojê baranê wan de ne zehmet e ku tu nan lê xî. Zehmet e baran ser me tê û herî û war bavê tenûrê. Ser tenûra te negirtî qey. Wela fikirî. Te jêr xanîk çênekiriye. Nam xanî. Berê pîrkam wan xanîk jêr çêdikirin. Bes me xanî çênekirî. Te wekî din karê nav erda wan nekiriye çinîn, çandinî tiştek. Te çi kar dikir berê? Kaş kir, me tefrîd kir, me çika kir, me bexçe çêdikir. Kar kaş çi ye, tefrîd çi ye, çikak çi ye? Berê rikaş bû, dora pembo me rikaş dikir. Yani me paqij dikir yan? Paqij dikir pincar. Piştî wê îca me pembo firk dikir. Û adnê çikak çi ye? Çikak bizirê pembo me dixist erdê. Heya îca av didan şîn dibû. Û zehmet e ev kar wan wext gelekî dixwe newlo ye û gereke mesela gelek karmend bi hev re kar bikin. Ma çawa ne zehmet yek Sibeha derdiketin heya saet çi ji bo vî karî mesela? Wala em saet şeş diçûn heya saet duwazdeh nîron dihatin. Ka ji min re hinekî behsa xwe û zaroktiya xwe jî bike hûn çi lîstika dilîstin zaroktiyê de? Ey wala zarok berê em zarok em digaştin hevdu ez û hevalê xwe misto bû me ji xwe re misto dilîst berê tê belkî belkî hûn jî gaştin wê hedî. Em ji xwe re me bi misto dilîst em me ji xwe re bûk çêdikirin me bûka dilîst ev. Belê yanî ev bûn lîstokê we yê berê. Erê ev. Xweş bûn yan na? Wala xweska wê çaxê û nev îro. Berê xweştir bû. Berê gelekî xweş bû. Tu hîn wan hevalê xwe ê berê wan dibîne yan na? Wala zîn keçikê apêm bûn. Çûn û hatina wan hîn heye. Ê her yek ana bi derkê çû. Me hevdu wenda kir. Tiştek ji hevaltiyê xweştir jî tu neyê di jiyanê de ne wilo ye? Na wala heya anha em çav hev dikevin em dê qeym xweyê hev neqîsî apê hev dûn jî. Xwedê hezkirina we dûm bike. Sax bi Rebî. Gelekî spas ji bo te. Sax bê ehle û sehlen ser çavê min hatine. Spas ji bo te jî apo. Halen ser çava baba bi xêratina we dikim ser çavê min ehle û sehlen. Belkî. wekî dibêjin xelkê gundê Rîhaniyê rûyê me bi xêr bû li ser vî gundî ku baran heta vê kêliyê nesekiniye, tavên buharî xweşbîniyê didin erdê. Li vir temaşevan şopînerê Dirbêsiyê FM gera me li nav gundê Rîhaniya Mihemed Elî bi dawî dibe. Çîroka gund me nas kir, navê wê jî me nas kir ku vedigere Kalkê wan Mihemed Elî yê ku hat vî gundî berê jî navê Rîhaniyê lê bû, ji kulîlka Rîhanê ev nav lê bûye ku li vî gundî şîn tê. Her wiha kevinbûna vî gundî jî vedigere sala 1955 an eşîreya Azîza û Şêxan bi hev re li vî gundî jiyan dikin, 31 mal jî li vir hene. Hêviya me ku we demekî xweş bi me re derbas kiribê. Niha me vê xelekê bi dawî bikin, hêviya me ku rojê we heme xweşî û şadî û bextewarî be. Hûn her şad û bextewar bin.